Renge eve zenga metirsiya Mesîhiyên Başûrê Kurdistanê bît bo berpirsên hikûmetê ku keysê zêdegaviyên ser gundê wana ne tenê rawestînît, belkî çareser bikin. Hema sala not û tecawizê bûye ser erdê me û gelek donem in. Yanî inde erdekî 13 donem, erdekî 15 donem, erdekî sê donem nîv, erdekî jî ew ê li ser cisrî donemekî û 15 ulke. Çar tecawize heye ser gundê Vebad heta nûke yanî müstemir re. Em nehêle erdekî me nizane ew tecawize bo xer erdê meydane bo Parlemanê Kurdistan. Ev welatiyê Mesîhî yê xwecihiyê gundekî nêzîk devera Amêdiyê 8 sal e ji bi cih înana biryara dadgehê bêhîvî maye. Bêje 2007 em ê dest pê keyin heta nûke jî. Hemî qeraretê mehkema heta mehkema temyîza Herêma Kurdistanê li Erbîlê e'la mehkema li Herêma Kurdistanê ye mehkema temyîz Erbîl qerar yê day bo salihê xudanê milkî heta nûke tenfîz nehatê kirin. Nûnerekê Mesîhiyan li Encûmenê Parêzgeha Duhokê di mîlefekê de ku li cem wana dîkyûmênt kiriye vê dosyeyê bi nexweşiyeka penceşêrê bo pêkve jiyanê wesif diket. Ev mesela zêdegavî fe'len yanî ku wekî dibêjin êşek e, seretanek e, roj bi roj e, wekî dibêjin cesedê vê vê xelkê dixotin. Ev mesele vê nemêtin çunku hem wek xelkek ku me daxwazî kirî û heta nû ke em miserin ser daxwaziya xwe ku em me divêtin em şerîkê fe'lî divê vê vê erdê de bin û em xelkê divê erdê ku resenê divê erdê ne me şereka heqîqî ya divêtin. Berpirsekê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî yê girêdayî vê kêşê babetî bi mubalixe dizanît. Ya hey bes vî şiklî vê berfirehî bikeyne êk paj 53 gundin çend hezar donem in zêdegavî li ser hatiye kirin çunkî Mesîhî ne vê ev e mubalixeka geleka mezin e. Hinde gunda heta li ser misteweyê serokatiya herêmê û hikûmeta herêmê lijne bo hatine pêkirin arîşit we helken. Hindek ji wan sanahî bûyne rêka lijna bilinda çandinê li parêzgehê jî me rêge çare bo dîtîne û gelek şiwayet hatine helkirin jî belkî. İlla hindek nabin ew jî mesaîlê yasayî û qanûnî ne vê mehkeme xwe lê bikete xudan û helkin. Pênc parlamenterên Mesîhî li Parlemanê Kurdistanê daxwaza çareserkirina guherîna demografiya deverên Kildan, Siryan û Aşûriyan dikin. Û Rûdaw zaniye Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser nivîsara parlemanî lijne bo çarekirina babetê zêdegaviyên ser gundên Mesîhiyan li devera Badînan pêk înaye. Sedan sal e pêkvejiyan di navbera Misilman û Mesîhiyan li Başûrê Kurdistanê dirêjî heye. Lê li gorî gotinên parlamenterên Mesîhiyan beşek ji wê pêkvejiyanê li 53 gundên Mesîhiyan bûye zêdegavî li ser erdê Mesîhiyan. Lew jî li gundekê pêkvejiyanê li devera Amêdiyê li gorî vê belgenama dadgehê yasa serwer nîne. Ubeyd Reşavayê Rûdaw devera Amêdiyê.